Encumena Jinên Sûriyê îroj bi rojnameya Rojhilata Navîn re di çorçoveya lêgerîna mekanîzmaya pêşxistina jin û beşdariya wê di qada siyasî de komxebatek li Reqa li dar xist. Di komxebatê de hejmarek ji nûnerên partî û çalakvanên siyasî beşdar bûn. Beşdaran di komxebatê de li ser astengiyên ku jin di hundir û derveyî sektora siyasî de rûbirû dimînin nîqaş kirin, her wiha li ser rêyên çareserkirinê pêşniyar kirin. Di heman demê de beşdaran teqezî li ser prensîba hevsengî û cîbicîkirina zayîndeyan kirin û diyar kirin ku nebûna hişmendiya civakê li pêşiya jinan dibe asteng û nahêle jin rola xwe di qada siyasî de bilîze. وجدت هناك عدة حلول لتمكين المرأة. Di komxebatê de gelek çareserî ji bo astengiyên ku li pêşiya jinan derdikevin, derketin holê. Ji wan çareseriyan, zanakirina jinan, belavkirina hişmendiya siyasî di civakê de û xurtkirina rola jinan di qada siyasî de. Da ku jin bigihêje çareseriyeke siyasî, di komxebatê de hin çareseriyên din jî hatin nîqaşkirin. في طور تطبيقها لكي تصل المرأة إلى الحل السياسي.